Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wê Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevane, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Alî Îmran ayet 35. Malbata Îmran, navê vî sûretî dibe Alî Îmran, malbata Îmran. Ji ber ku tê de behsa pîreka Îmran dike yanî dayika Îsa, Meryem û mesela ku Allah Teala Meryem da malbata Îmran û êdî Allah Teala ji Meryemê jî zarokek çêkir bê bav. Îsa pêxember jê çêbû û pêxemberê Allah Teala Zekeriya got ew jî û pîreka wî jî emrê wa pêş ve çûbûn, kal û pîr bûbûn, mezin bûbûn, emrê wa bi ser sedî wa bû û hê Allah Teala zarok nedabûne wan û êdî Allah Teala mizgîniya kurekî da wa navê wî Yehya got ti kesî beriya wî ev nav zarwê xwe nekiribû. Hinek ayetên Allah Teala, mucîzeyên Allah Teala ne ku em ji xwe re ders û îbret jê bigirin di vir de derbas dibe. Bismillahirrahmanirrahim. Û ya Muhammed vê jî bibîr bêne. Behsa vê meselê jî bike. İz qalet dema ku got İmraetu İmrana pîreka İmran got Got çi? Got Rabbî, ey Rabbê min, înnî nezertu, min nezir kiriye, ma fî batnî, tişta di zikê xwe de, ev zarokan got ûrê min de ye, ez gerênim, ez dikime nezir, înnî nezertu leke, ez ji te re nezir dikim. Yanî ku îbadet û taet ji te re bike tişta fî batnî di zikê min de û muharreren xalis î di xizmeta Beytulmuqeddes, Beytulmeqdisê, di xizmeta mala te de bê û ji te re taet û îbadet bike. Ev pîreka Îmran a li halekî bû, a bi hemle bû. Got ya Rabbî ez vê Hemlê xwe ev tişta ku di zikê min de ye ez ji te re yanî ji îbadetê te re azad dikim. Xalis ku ji îbadetê te re bê û ji Mescidul Qudsê re ji Camiya Qudsê re xizmetê bike û îbadet ji te re bike. Feteqebel minnî. Ya Rabbî ji min qebûl bike. Inneke entes semî'ul elîm Ya Rabbî tu hemû tiştî dibihîzê û tu hemû tiştî dizanî. Vê pîreka Îmran hêvî dikir ku zaroka wê kur bê. Ji bo ku kur wê bêhtir xizmetê bike, qeweta wî zehftir a. Lê qeweta zilam û ya pîrekê ne weke hev a. Felemma wezaetha çi zemanê ku pîreka Îmran hemlê xwe danî û wê jî hêvî dikir ku kur bê. Lewra hingî yanî ê ku xizmeta Beytulmeqdisê kiribana kurik bûn. Ji ber ku pîrek ne weke zilaman e, zilam ne weke pîrekan e. Pîrek her tim dikeve heyza de. Zahf nikarê tevlî heviya wê û zilama çêbibe. Êdî got bila kur bê. Hêvî dikir ku kur bê neqane kur bêhtir xizmetê bike ji Camiya Qudsê re. Wate ku Felemma wezaataha çi zamanê ku wê danî yanî hemlê xwe danî qalet Pîreka Îmran got, Rabbî, ey Rabbê min, înnî wezatuha unsa. Min hemlê xwe danî govaya qîza, keça. Û ji xwe Wallahu a'lemu bîma wezaat. Allah Teala çêtir zanê ku hemlê wê çi ya. Ve leyse zekeru kel unsa. Nêr yanî ew ê ku min xwestî ku kur bê ne weka wê qîza ku te ji min re hediye kiriya. Lewra xaya min min got qene xizmeta beytê bike, xizmeta Beytul Meqdisê bike. Ê di mesela qewetê de qeweta zilama ji ya pîreka zehftir e. Û ji bo ku pîrek heyz lê peyde dibin, pîrek nikarê her tim nav zilama de rabê û rûnê. Lê dîsa ya Rabbî yanî bêhemlê min çi ez ê vê kime xizmetkarê mizgeftê. Ve innî semmeytuha Meryema û min navê wê danî Meryem. Meryem mana wê çi ye? Yanî ê ku xizmetê ji Allah re dike. Xizmetê ji Allah re dike. Mana Meryem yanî xizmetkarê Allah, xizmetkarê Reb. Erê di zimanê wa de Meryem wê maneyê bû. Û ve înnî uîzuha bîke. Ya Rabbî ez vê Meryemê keça xwe ez bi te diparêzim û ve zurrîyeteha û zurîyeta wê jî ez diparêzim bi te mîneşşeytanirrecîm ji wî şeytanê ku hatiye ricmandin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê her zaroka ku diwelidê şeytan dest diyê da. Lomanê deng jê çêq deng dikê. Ji xeynî Meryem û kurê Meryemê, Îsa pêxember. Şeytan dest nedaye va her dua, lê wekî dî şeytan dest dê hemû. Gava Meryem hat welidî û dayika Meryemê pîreka Îmran, îdî navê pîreka Îmran çi ye? Allah Teala ji me re negotiye. Ev dua kir, Allah Teala jî feteqebbeleha Rabbuha, Rabbê wê wê qebûl kir. Ew nezra dayika Meryemê jê qebûl kir bî qebûlin hesenin, qebûl kir bi qebûlkirineke xweşik. Allah Teala qebûl kir. Ve enbeteha nebaten hesenen. Û Allah Teala wê mezin kir, wê şîn kir bi şînkirineke xweşik. Yanî Allah Teala ev Meryem xweşik qebûl kir û şîn kir, yanî mezin kir bi şînkirineke yanî mezin kir bi şînkirineke xweşik. Ve keffeleha Zekeriya û Zekeriya mêrê xaltîka wê bû. Zekeriya ew jî pêxemberê Allah Teala ye. Xwedîtî lê kir. Kefîltiya wê kir. Yanî Zekeriya guhdarê wê bû. Xizmeta Meryemê dikir, îhtiyacîne wê hebane pêk tanî. Êdî Meryemê li ber mizgefta Qudsê weke xanîkî xwe holikekê û dekek ji xwe re veqetandibû. Carna ku Zekeriya diçû pirsa halê wê dikir ka îşê wê çi îhtiyacî wê hene dipirsî. Kullema dexele aleyha Zekeriya el-mihraba Çiqa cara ku Zekeriya diçû cem Meryemê çi odeka wê di mihrabê de wê odeka Meryemê wecede indeha rizqen li cem Meryemê rizq didît, xwarin, taam, fêkî. Di zistanî de. Team û fêkiyê havînî li cemê bûn, li cem Meryemê. Di havînî de team û fêkiyê zistanî li cemê peyde dibûn. Qala Zekeriya got, Got ya Meryemo, ey Meryemê, enna leke haza, ev xwarin ji ku dê ji te re tên? Ev team, ev fêkî ji ku derê ji te re tên? Qalet, Meryemê got, Huwa min indîllahî. Got ev team, ev xwarin, ev riziq ji cem Allah Teala tê. Yanî Allah Teala ji min re tênê. Inna Allah yerzuqu men yeşâ'u bi geyri hisab. Muheqeq Allah Teala riziq didê kesê ku bixwazê. Yanî Allah ji kê re bixwazê riziq didê wî û gava didiyê de jî bi geyrî hîsab, bê hed û hîsab. Yanî rizqekî berfereh didê wa û bê te'b. Ava Meryemê li wê dirê, li mihraba xwe, li odeka xwe ji xwe re taat û îbadet dikir, zikrê Allah Teala dikir û Allah Teala jê re Taam û fêkî tayîne ber destê wê. Di zistanî de ê havînî û di havînî de ê zistanî li balê dibûn. Û heta niha Zekeriya jî zarokê wî çênebûbûn. Ew jî û pîreka wî jî sedsalî kiribûn, ser sedî re bûn û zarok heta niha çênebûbûn. Ha hunalîka ha wê derê Yanî wextê ku Zekeriya dît ev xwarin li cem Meryemê ku peyde dibin ne hinek jê re têne ne Meryem diçe ji xwe re peyde dike û ji ber xwe têne wê dirê Meryemê ku ev ji cem Allah Teala ji min re hatine Allah Teala riziq dide. Haydî wê derê li wê derê dea Zekeriya Rabbehu Zekeriya hewara xwe gihande Allah Teala dea ji Rabbê xwe kirin. Wextê ku dît ku vaya ew Allahê ku qeweta wî hebe vî taamî vî fêkî bênê ber destê Meryemê, êna xwe karê zaroka jî bidê me. Em çiqa kal û pîr jî bûbin ez û pîreka xwe çiqa eme kal û pîr jî bin em îxtiyar jî bûbin emrê me pêş ve jî çûbê Allah Teala karê zaroka çêkê. Bidê me ji vê bedena me zaroka çêkê. Li vê dirê dua kir û qala got, Zekeriya got, Rabbî, ey Rabbê min, heblî hibe bike, hediye bike, min ji min re, min ledûnke ji cem xwe zurriyeten teyyibeten, ya Rabbî ji cem xwe zurriyeteke pak û paqij Ji min re hibe bike û hediye bike. Yanî zarokne salih. Inneke semî'ud duaî muheqeq tu duaya qebûl dikê. Bi dest xwe re. Got Zekeriya ev dua kir, bi dest xwe re jî melaîketa cewaba wî da. Fenadetuhul melaîketu melaîketa bakira Zekeriya. Û wehuwe qaîmun ev Zekeriya jî Îşpiya bû yusellî fil mihrabî di mescidê de di mihrabê de ji xwe re limêj dikir. Melaîket Cebraîl bakiriyê de got ennellahe yubeşşiruke muheqeq Allah Teala mizgîniyê didê te bi Yehya. Mizgîniya Yehya didê te kurekî te wê çêbibe navê wî Yehya. Û beriya niha tu kesî ev nav li zarwê xwe nekiriya. Allah Teala mizgîniya Yehya didê te û museddiqen bi kelîmetin mînallahî. Ev Yehya wê tesdîqê bike, wê baweriyê bênê bi wê kelîma mînallahî ji teref Allah ve. Kelîmullah, kelîmetun mînallah, kelîmeke ji cem Allah, got kî ye? Got Îsa ye. Ji Îsa re tê gotin kelîmetun mînallahî, kelîmeke ji cem Allah Teala ye. Yanî ruhekî ji cem Allah Teala ye. Lewra Allah Teala wî çilo çêkir bê bav xuliqand. Jê re got bibe bibe. Çêbû. Ev Yehya wê baweriyê bênê Bi wê kelîma ku ji cem Allah Teala ye, yanî Îsa. Hê Îsa çênebû ha. Ev Yehya kurê Zekeriya beriya Îsa bi. Sê çar sale yanî çêbû. Û ev zaroka ku em mizgîniya wî dine ta, navê wî Yehya ye û yê baweriyê bi wê Kelîmetullah yanî baweriyê bi Îsa bênê û we seyyîden û ev zarok wê bibe serok, wê bibe seyîd we hesûren û wê xweşpîreka dûr bike. Yanî nazewicê. Erê, wê xweşpîreka dûr bike. Û we nebîyen û wê bibe nebî û mîne salihîn û wê ji saliha bê. We nebîyen mîne salihîne. Mizgîniya kurekî wilo dayê de. Qala Zekeriya pêxember got, Rabbî, ey Rabbê min, enna yekûnû lî gulâmun, ma wê çawa kur ji min re çê bibin? Yanî gulamek wê çê bibe. Ew çi zanê ku wê gulam jê re çê bibe? Ê lewra melaîketa mizgînî da ku em mizgîniya Yehya didine te. Yanî navê kurekî te wê çê bibe, navê wî Yehya ye. Ku ma wê çawa law kur ji min re çê bibin? Weqed belegeniyel kîberu Mezinatî bi ser min de hatiya, yanî dora 120 sal wa bû. We imraetî aqîrun û pîreka min jî heta niha zaro newelidandina, zaro jê çê nebûna. Wê çawa zarwê min çê bibin? Yanî haşa negoyî înkar dike. Nego yanî bawer nake. Yanî dixwaze weke nîşanekê fêhm bike. Qala kezalîk. Ku îş hal wê ye, wê çê bibê. Allahu yef'elu ma yeşa. Allah Teala tişta ku bixwazê dike. Qala Rabbî, dîsa Zekeriya got, Ey Rabbê min, ic'al lî ayeten. Ka nîşanekê li ser ku pîreka min e bi hemle ye, ez ê fêm bikim ku pîreka min bi hemle bû, nîşana wê çi ye? Qala Allah Teala got, Ayetuka, nîşana te ev a, Ella tukellîmen nasa, tê nikaribê bi însana re biştexilî, tê nikarê bi însana re xeber bidê selasete eyyam, sê roja. Yanî sê roja zimanê te wê were girtin. Tu nikarê bi însana re biştexilî. Îlla remzan, îlla bi îşareta. Yanî bi îşareta tê xeber bidê. Ê gava Zekeriya dît govaye nikarê biştexilê zimanî wî giran bû. Ha sê roja nikarîbû xeber bidê. Fêm kir ku naxwe pîreka wî bi hemle ye. Îşaret yanî wextê ku bi însanan re diştexilî diçû camiyê û bi însanan re diştexilî bi îşareta diştexilî. Û wezkur Rabbeke kesîren û zehf Rabbê xwe bi bîr bêne, zikrê Rabbê xwe bike, wesebbîh û limêj bike, bil eşiyî wel îbkarî sib û êvare, êvara û sibeha limêj bike û zikrê Rabbê xwe bike. Belê gelî temaşevana îdia me li vê derê behsa Hezretî Zekeriya bi dawî kina bi xilas ha di sûretê Meryem kaf ha ya eyn sad di wir de jî behsa Hezretî Zekeriya û Yehya dike. Îdî niha li vê derê behsa îdî Meryem wê Allah Teala mizgî melayketa şênê ba Meryemê ku mizgîniya kurekî bidinê de. Ev Meryem jî hê qîz a. Ne zewiciya û ti zilamekî dest nedayê de û ne pîreke xirab e jî. Û wê zarokek Allah Teala jê re çêbike Îsa pêxember. Ew Îsa hê roj yek rojî dergûşê de wê xeber bidê, wê biştexilê. Em êdî li vê derê qut bikin, naberekê bidinê û em êdî ser berdewam bikin. Gelê temaşevanan me yên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.